Dem baş xwişk û birayên hêja. Xeberek heye dibê xwedêkî bistîrên ji aîltiya civata. Wexta ku yek aîl bê birayê delal divê yek jî aîltiya xwe qebûl bike û divê yek lêborîna xwe jî bixwaze. Lêborîn karê zilama ye û lêborîn ji her kesî nayê wek ez tim û daîm bêjim. Bi rastî ez gelkî hej zimanê xwe hema û ez gelkî ji hej gotinê xwe hema û em heme beşer in, em heme însan in. Her kes ji me carna kevê şaşîtiya û kevê xeletiya wek tim û daîm ez dibêjim ez kefîlê gotinê xwe me. Çi gotinik min şaş kir ez musteed im ji bona wê gotinê ez bêm hesabkirin. Yan hesab ji min werê dîtin. Li vê derê ez deyndarê eşîrikê me, eşîra Zaxuran ya birayê min û ez xwazim dîsa serrast bikim wan gotina û ez hêvî kim ji min aciz nebin. Beriya şeş heft meha min vîdeok çêkir. Birayê min ê eşîra Zaxuran ya hinka jê telefon jî da min. Û gelka jê jî xwe aciz kir. Û gelka jê jî ji xelkê re got ku em qehreman Aîl bînin di vê derê de ku ev ştegalî halo gotine bi temamî her zaxuranîkî qenc, her malbatik zaxuranî, welatparêz û xîretkêş û bi însaniyetê û mirovatiyê fikirî. Ez çavê we tev de maç dikim. Ez têm destê mezina û çavê biçûka. Gotina min Ne wilo bû lê wilo hat derketin û wilo jî tê fêmkirin, xebera we ye wek we jî tê fêmkirin. Ez hêvî kim hûn ji gotinê min aciz nebûbin û ez jî wek birakê we yê biçûk hûn vê lêborîna min ji xwe re qebûl bikin. Ev lêborîna min jî birayê delal Xwedê wekîlê min we bê û Tawisî Melek şahidê vê gotina min e. Camêra ne tadêrî kil min kirine û camêra Ne dextik dane ser min, lê li vê derê ez dibînim ez aîl bûm wan çend gotinê ku min di wê derê de gotîn. Ji ber ku ke malûmat ji min re hat û ez jî di wê kêlîkê de, di wê deqayê de dizanim zanin însan wexta ku fermanik, talanik li ser miletê wî de bê û bibînin malûmatin ji hinka re tên yan ji yekî re tên ku bi destê biraderê xwe Got tadêrî li te tê kirin, ew malûmat ne wilo rast derket, taliya wê de yek poşman dibê û yek dibê xwezî mûlo bikira û xwezî mûlo nekira jî. Lê belê di vê derê de hem jî fêde jî hebû û him jî ne fêde jî hebû. Li vê derê de birayê min ez bi çend gotina ez li eşîra Zaxuraniya tev de Ez bi wan re şaş bûm. Wek min gotî ez destê mezina maç dikim, çavê biçûka maç dikim. Ez jî birayê we me birayê min. Qurbana çavê we ez hêvî kim hûn van gotinên min qebûl bikin û çi malbatik zaxuranî xwedî erk, xwedî ked, xwedî şehîd, xwedî marîfet û însaniyet û mirovatî ez çavê wan maç dikim û silav û rêzê min ji wan re hene birayê delal. Û ya di dua jî bi rastî sefha min li vê derê rûpelê min î mezin birayê min ber serê we sax bê dextik gelkî mezin hat li ser sefheyê sefha vê neqlê bi temamî hat rakirin. Ev çar sala mihawelek in Lê bi rastî ev ne şixulê însankî û de însanî normal bûn. Ev şixulê deverek gelkî qewîn ku li ser sekinî û bi dehê cara û bi bîstê cara gelkî şikiyat li vê sefhê hatin kirin ji wê devera qewîn. Ji ber ku bi hezara şikiyat lê hatin kirin nehat girtin û ti kesî nikarîbû bigirê. Li vê derê qewet ji min meztir derket. Çavê we maç dikim, silav û rêzê min ji we re û ber serê we sax be ji bona sefha min jî di youtubê de ez ê gelek cara bikevim layfê û gelek cara vîdeoyê xwe bela bikim û silav û rêzê min dîsa ji eşîra Zaxuraniya re û ez çavê wan maç dikim û destê mezina maç dikim û ez hêvî kim ku dilê xwe ji min negirin em dîsa birayê hev in ferqa me ji hev de nine her însan di heyata xwe de Carna kevê şaşîtiya û şaş dibê. Di vê derê de di heqê we de ez bi du gotina şaş bûm. Ez lêborîna xwe ji her du gotinê xwe ku min gotîn ez dixwazim û silav û rêz û roja we tev de bimîne xweş.